Bîra min lax tê û bo hingê wê xweşiya beyana yazdehî Adarê daye. Beyana yazdehî Adarê wextê daye û gotî dê heqê Kurda ê te danê. Hefleyek deyna vê menteqa me ya Sindî ya li Hîzawo deyna. Bîra min baş tê. Hefla wextê li wê re hate deyna dinê. Ne hema xelk bû. Ez çi bim tev deşta Sindî ya tijî mirovî ji Bexda jî hatin. Ji Bexda jî hatin. Xelk gelek şirîniyê Kurdîniyê bî. Ne wek vê gavê bî mesela ev tişt hebî. Çavê xelkê girtî bî ne wek vê gavê bî. Wekî gotî we dê şoreş kesê nizanî hesabek eşairî ye û filan e dê vî islûbî yê dikirinê. Eger xelkê zanîbiya ne mecbûr bîn bikin. Her yek dabo xwe şûlê xwe li mala xwe kir. Dîv nediketin. Bes ev xelk wextê rabiye her destpêka şoreşa Îlonê û heta vê gavê xelkê bîr û bawerîkê hene tomaa Kurdîniyê di zikê wan de ne, dilê wan de ne, yanî şoreşê bikin heta bikin hedefekê ji bin zulm û zodariyê derbikevin. Wextê her da wisa bitin wellahî ez dibêjim pêwîst nedibî rabin. Bes ema ya ya wî wextî û beyana 11 Adarê rastî xelkê gelek keyf hat. Xelkê keyf hat got miletê Kurd dê heqê xwe wergirin û dê bin hukmê zatî wergirin û hingî hukmê zatî behs dikirin. Paşî wesa çênebî Seyda. Negehiştin çi hedefa ew ê me û Êraq vîca em nizanî ka ew jî wek mekteb siyasiya me hingî pêk ve bîn li gel Êraqê û hema hez dike wesa eşarî wisa birê ve biçe heye gav. Yan jî pa hingî em zaro bî baş bîra me nayê ka mesela siyasetê ka çawa bî. Ev malumata hingî hatin gotinê bo me belê ke pêşmerge ev şoreşa Îlonê dê wisa mela gotî dê sekinînin. Ev xalê xwe mela te bo te behs kire hatibîn çûbîn rexê wê ve îçtîmaê. Wextê îçtîmaa xwe kir li gel wan a li gel Esedî hingê. Vêrêk em gotî bira em çu cepha naberdîn. Em dê şerîkîn. Gotî bira şer dê sekinit û hikûmeta Iraqê dê hemî dira girit û got bira em ê şerê partîzanî kîn. Ez çi bim te mesûlê di me ê Zaxo ê wî wextî hemî xudanê wê tiştê bîn. Xudanê wê tiştê bîn riya wan ew bî şoreşê nesekinîn şerî bikin. Gotî me cerda xwe kir me têra çar sala sîleh hebî. Me têra çar sala erzaq hebî. Ema Ew xelkî me got me gotê ew xelkî bivit bila biçit xwe teslîm kit ê neçit jî bila neçit em ê şerê partîzanî li gel hikûmeta Iraqê kîn. Heta çi bêjim me te wî zemanî îhtîmala cuhiya jî sal pêkê gotî em ê sîlehê hemiyê dîn û heke hîn şoreşa xwe nehêlin. Seyda wana qebîl nekir. Wê binemalê qebîl nekir û gotê Em qebîl nakin ku tê hikûmet hema her ê biçit xwe teslîm kir bila xwe teslîm kir. Ê xwe teslîm jî nekir rêya Tirkiye û Îran û filan li ber bila mihacir bidibêtin. Şahî hinde wê wergirtin. Ev e li min Seyda wî wextî xeyanetek bî li vî miletî hat kirinê. Lazim e şoreş nesekinî bîya. Bes wana ceydî hinkê wekê wek aşbetalekî ne codê û ev milete ceydî Hezara hatin girtinê, xeniqandinê di hefs û zîndanan de fîsebîlî Şoreşa Îlonê têk çûye. Eger ew şoreş wî zemanî destpêkê xelkek mabiya, xelkê feqîr neşiya bikit bila hezaran cehêl hebîn cek dîve, bila ê bê aîle bê jin û mal bîna. Çar sala şoreşa xwe kirî biya. Ev xelkê hinde ewadî nedibî, bêçare nedibîn û îhtîmala xelk mihacirî Îranê jî nedibî, mihacirî Tirkiyeyê nedibî, mihacirî Sûriyê nedibî. Bes min xeyanetek bî Seyda. Ez wî ez wextî biçûk bî min min wisa dît carekê ez piçekê nexweş bûm min dixista Zaxo de min dît hat dixistê seredana nexweşa kir. Hosa hat ser textê min jî destê min hosa rara kir ev xalê min ê mala te have ez dibêjim heta gel bî. Li gel bî gotê eve xwarzayê min e wisa destê xwe avêt destê min girt got tu çawa nê min got ev baş e hind wek dî çi têkilahî me li gel nebî bes xelkê Zaxo rastî gele diya. Gelê dîne me bîra me hene wextê hate xwe teslîm kire gelek mala bi şaraxayê hatin şeran şê sekinîn û sindiyê me wek du qafîle hinkil gel mala Evdî Axayî bîn hinkil gel mala Bişar Axayî bîn bên teslîm bibin. Wî wextî xalê mela Taz edekê hesabê di ber Îranê da çin ev wextê îs kuşte paşî got dê got faşil bî ew ji neşênê dî ji ber reqê Barzanî ya neşê biçin. Em hesabê çûyîn Hebîb Keleşî li nav gulîya ez û zalamêk dî bîn em şev çûyîn heta em zivirîn ve ew hatin Şeranşê. Êdî ez nehatim li gel bêm xwe teslîm kim. Wextê em nehatîn got min me em her du nefer pêşmerge bîn li gelê li gel Ecêlî me tifekê xwe bin veşatin. Me got me xwe teslîm kir. Em rabîn hatîn me çiyayî tifekê xwe veşatin û şev em hatîn here. Li vêrê sîlehekî şikeste hebî min nîna teslîm kir. Min tifeka xwe teslîm nekir. Min tifeka xwe teslîm nekir. Piştî gêxbarî me hat kênê got evana tifekê xwe ne teslîm kirin. Me got belê me yê teslîm kir me para ji 50 hezarê wergirtin. Ema min tifeka xwe teslîm nekir. Mîna wextê em ji gundî derketin Mexreb çiyayê me gel awasî ne wekî menteqê to ne. Me her qet fekê xwe li wê veşatin. Birayê min evê hej topçî bî, ewî jî ne, ewî jî kevnekî îna bî teslîm kirî bî. Xelkê min dît, xelkê bi rê ve wextê hatin, min dît xelkê deyna xwe serê xwe tepa. Min dît hinka ew tifekê lîlan wisa digirtin li bera dan hûrê dikin ji kênan. Yanî tiştî gelek dîmenekî gelek nexweş bî. Ha li cihê xanê me van dera, ez dibêjim ev dere bî. Ha li vê rê înan te berê xwe da gizira tifeka hindî xanê me bilind e. Ha li vê derê, li vî cihê vî xanê. Erê wela. Yanî heta wesa çi bûye, piştî hingê hikûmet ha menteqe girt û Seyda wextê em çûyne şoreş wisa têk çû teqrîben heyva sê bî, bî heyva heft. Bî heyva ha vê heyvê bî van roja teqrîben ev roja bîn heyva heşt ji geheştê em revîn çûyîn bo Îranê. Em bi Tirkî re çûyîn qeçaxî. Erz û eyal û filan û pa em zegurdî bî birayê min jî çû biçûk nebî ew jinka xwe tinê bîn. Evê mala xalê me biçûk li gel bîn û boşahî em çûyîn. Xelkê Tirkan bû em qeçaxî bîn heta em çûyîn gundekî li nav minteqa Geverê dibên Hilmiyê. Dirîne. Em tu yê welhas qeçaxî bîn û heta hindî seyara çan bîn ji wê pêve wan zozanan bi ketînê piya şev û rojeka eyal ve filan ve hinek dîmenên nexweş me dî me dît eyb nebe jinik bi halekî bî xwedê biçûk li wê de li dev zelamê wê tinê me tiştê gelên me em ve dîme dikir ew bî heta em çûn min pêşê bû te got me xwe teslî em çûne Îranê em daxilî nav şikaka bîn li wê pêve em qeçaxî birî heta em bîn be behra Urmiyê. Behra Urmiyê heşk û bêj nevê hate sefrê. Da me girin teslîmê Iraqê kin ve wext nemabî. Ew bî em li Xeda da veşatîn û wê veşatinê jî heta me xwe kir nav rêzera me xwe nivîsî û çi hizbatî û çi tişt nebî. Ew bî mala Mala Mistefayê jî li wê bî Eshed Xoşe bî li wê derê bî hemî li wê derê bîn. Hikûmeta Îranê em nivîsîn got dibin Odîgayê Zêwe. Odîgayê Zêwe em bêyîn wê derê li wê rê em Herek avêtên hinek birin bacêr rê didî û hin em jî Odîgayek li Cehrum çik em bîn Odîgayê Cehrum. Teqrîben heta Nevruz jî xilas bî. Nevruzê pê ve cek dî ve dawakê ew Odîga biçe cehekê. Qebîl neke şahî rabî her 500 600 mal avêtin mihafizeyek. Ew bî me xwe bû Tebrêzê nivîsî Seyda. Wextê em hatî Tebrêzê bî sala 76ê. 76ê li wêrê Em çûyîn ser şûra. Hikûmetê em dibin ser şûra. Ma wekî xwe ji mayîn hizbatî çi hizbatî nebî seyda. Hindik mededyar bo me rakirî bî. Mededyar ew ji hikûmî bîn şûrê hikûmeta Îranê li gel me bo me kirî bîya. Wekî çi hizbatî û filan nebî. Êk bêjt hizbatî wî wextê hebî nebîye. Ew bî heta şoreşê dest pê kir. Dubare şoreşê dest pê kir. Ketkete xelkê me hat bo nav şoreşê em wisa hatî. Ev masa hatî mala bavê mala jîrîk ya bî ez ji hatim wê derê û ma wekî xweş ez mam li wê derê û bûm pêşmerge û carekî du ez hatim xwarê heta vê minteqê me em hatîn cek dê zivirîn ve ew bî cek dê 79ê wextê min got te em hateyîn û bîye leqê bîye şer hikûmetê hicûmî na ser leqê ez gel Muhemedê Qasimîyan hatim wê derê piştî şer wê ew şer ji xilas ez cek dê zivirîm Îranê ve. Ez zivirîm Îranê ve wextê em zivirîn Îranê banê vîca hizbatiyê dest pê kir û muhtemela nehê hate deynandinê. Piştî muhtemela nehê deynan de ez temam li gel Mesûdî wan xwe. Ew ê jî seyda ez bi xwe hazir li wê derê bîm. Evan li partî gel wî zemanî bi rastî qiyada muwaqit wextê hate deynandinê Pêşmerge qiyada muwaqit wî wextî ez çûm te ka vê gavê em çawa bêjin PKK şer kirin û nîzamek ew filan ev nîzamek rastî nîzam bî. Dilê mirovî çi kurdî nîye. Ew jî hatin wê derê, wextê hatin wê derê ewana bes pêşmergê me ê wextî qiyada me got gelo me sul qebîl neke. Ez çi bêjim et em digo em Reşîd Sidî qebîl nakîn, em Osman Qazî qebîl nakîn, em filana ev ê berê em qebîl nakîn cek dî ve. We digotin. Pêş hindi pêşmerger hebîn we hem ya we nedigot hem ya we digot. Ew bî mihtemel hat deyna dinê, mihtamelê jî bîra min tê Mesûdî destê Samî rakir û destê vî Cewher Namiqî rakir. Gotî eve her du cîvare ne. Wa got. Bes me di bin ve di bin ve nizanî çî dê heye. Ema Cewher nehat nav nav ew dî de. Ne Cewher hat ne Samî hat. Her du nehatin. Wek sekinînekî bî hetî ew bî partî gel piştîngê min şex bî. Wextê min şex bîye rast e ne bi dilê partiyê bî. Partî gel ca îctîma ilmetî mekteb siyasî ew Mihemed Mela Qadir da bî babo bilanê ka cayê partî gel ji dê çike hema bila ew ji cuda bû. Vêca ser ya siyaset e. Piştî hingî me berê xwe dayê cebtê cû dil gel girê da. Gel partiyê girê da. Vêca 20 lovî bî hizbatiya wî wextî û ya partî gel û ew partî gel ji heta întîfazê ma întîfazê ji wedî Cedî sekinî û întîfazê ji wela min vê derê bîn bacan ke samî we kir em pê çûyîn me dîfa jê kir me nehêla. Em heta gelîza xwe pêş ve çûyîn. Me got da me dîfa jê kir me nehêla bên dora. Ew bî paşî pa wesa çê kir çû. Me ne malumatê wesa kêm li ser hebî. Xelkê me gelek gazinde hebîn gotî rojekê Kak Mesûd nayê te menteqê. Ez çi bo te bêjim sala 82yê wextê em hateyn bo Bêrkimê menteqa Lolanê. Sala 82 em li wê derê jinkeyekê Silêmaniyê pêlav bo hina te wê derê. Got eve Kak Mesûd eger te pêlav ji nebit ev em bo te pêlav em daxilî Kurdistanê bibin. Yani ez çimî te tehn û filan û vêvan hebîne û xelkê me leqê êk jî taybet manê pêşmergê me ê Partî Demokratîk Kurdistan ê wî wextî leqê êk bî kes nebî. Çi fealiyet dî nebî leqa du Îranê da bî. Leqa du Pîranşerê bî. Evê dî hemî leqê wan Îranê da bî. Çi leq dî nebî hema leqa êk hebî. Fealiyet û emeliyat û pêşmergatî û hemî leqê êk bî. Hingê bîra min tê ev Qadir Mihemed Mela Qadir mesulê leqa du bî miqerrî Pîranşer bî Îranê de bî ne Şavêt. Belê. Ev ew sal çi bî? Ev min dîtim çavê xwe. Ew bî vica sat malê dî hema hindik tumuh bûm çê bîn. Hindik tiştê dî hene min nevêt ez behs bikim piçekê ez û xalhişiya jî Hevrikî çûyîn he li nav nêrwe ya. E, bi rastî hişyarî xwe wek kurekê xwe berê xwe da min. Gelê cal de min da bêjin Mesûdî çend pêşmergê me hene evî li gel me bes ez hez vî dikim. Hindeka fesad kir gotî evî ne şolê min bî gotî evî nehêla biçit û filan. Piçekê qese gotin min ji lê vegeran. Got ana zîl herman tu dil hermîm got xalê Mesûdî tu şêl herebê bes ez nemînim he qet bila bûm nemereqe ez bimînim ana nemînim. Ew bî Mesûdî ji tune got min piştî hingî Mesûdî hinan min jik ez çûm jik got çî bî tu xal hişiya dayê ku dikujin min got ê wela hal mesela Elî Xelîlî berê wî li bîlde me bî wî wextî wextê ez û ew hevrikî çûne min got mam Elî jevel tev te bila ew bêjitin Sîdadî ji sera min xwe aciz kir, got xal hişyar kesî li gel me nahêlitin û vî uslûbî. Min gotê Kak Mesûd heger bê tu tehqîqê bikî heger ez neheq bim vê tu îcraat ji min wergirî çunku ev cihe neyê hindî ez xeletiyê bikim cihê te. Eger ez xwe ez ne ne ez heq bim ez qebîl nakim kes neheqiyê ji min biket. Wextê min we gotê got ne tu nînin û xwe awadî nekin û tu aram bin û ev tişte gotin min. Gopa ez me wî wextî memnûn bî em sajorê xwe vekîn rînê xwarê meselen em hem 24 saeta lêkdawe bîn. Gote min tifekê xwe sajorê xwe girê nedin heta tu hişyayê ku nexkujin. Min gotê ne ez hişya dibû çiyê ku dikujî heke em neheq bîn min gotê heke min ji be hişyayê tifek deyna sêdî wê tifekê narakim. Me min rik û rik gotê. Got nebe aqil nebe min gotê belê ez ebed narakim. Ez hatim birayê me vê şehîd bûye. Got çi gote min gotê Ho got min, got em ji ber xatirê wî deyne heta du roj dîsê dî. Min gotî Xwedê ez nadeynim. Ebet bes wextê xwe ez sajorê xwe vekim. Min got min got Xwedê ez nadeynim. Eger min deyna ez li here namînim. Piştî hingê bere hişyarî ji berê xwe dayê Mesûdî çûyî dî negot min. Hişyar rabî silbî çû leqeyek. Çawa heres li gel wî Mistefa yekî qela wî nizam tu nas yan yekê reş bû piçekê. Du sê kurên dî cehîl navê wan li bîra min nemane. Çûn leqê yek heyve û nîva mal wêrê Necmedîn Îsif û Salih Îsifî îna ve. Îna vê derê ve. A mesela piştî piştî ew îna wêrê îcaze da me ez hatim malê. Êdî ez ez hema neçûm. Eger wela çû ji tarafên di ve çû îcraat ji min nehatin wergirtinê ez rast dibêjim. Xwedê Seyda şexsiyatiya wî tu zanî çawa bî da rûnit da da rûnit mesela wextê mifayele dibe. Tu miraci'e bîya tu dayê rûnê xwarê tu da çend mînê wê heta mifayele teyne bîya ez çend mifayelê dime besa wî dayek tîje dikirin An devera xwe di qewadiyekê ekseriyet bi şûrê çeqoyê mijûl bî. Heta cana da bî tu bi lezê ez merê xwedê ma miraceayê li hêviya min in. Da îmza kir te zayînim. Wek dî jî xwedê rehet bî gel gel pêş gel me gel me bi xwe rehet bî. Bes heger meselen bîra min tê carekê em li Bêrîkê mêbîn sala 82yê. Yek hat gotê weraqa panzînê. Gotî baş e ma ez mesulê îdarî me me hadiya panzînê din. Gotî ma ne Necmedîn Yusuf e. Pa min Necmedîn Yusuf mîna çî. Tiştê wisa me dîtin. Gendeliyê dî jî hebû min dît. Mîlazim Babeke û Şevket her du qat'ê şino bîn. Dawake seyara hikûmetê dawake du lendovirê evê mişebekê qepat danê evê cidîd evê spî du danê hind sîleh ji danê tişt danê bo pêşmergeyî firotin. Firotin Mesûd Rabî ew ji wê neqil kirin. Mîlazim Elî deyna wê. Wextê Mîlazim Elî deyna wê derê Mîlazim Elî Rabî Ev pêşmergê me leqeyê gele hatin wê derê tifekê xwe deynan wê tatin bacê re. Mîlazim Ezîz rabî silehê wan firotin. Îca wextê firotin got Mesûdî cab dayê were gotî ez zan dibe çi cab da min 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 dehmen wê firotin ne ku ema me dizî firotin. Gotî çawa te silehê xelkê firote wisa. Gotî wela min firot ez muhtacî min firot. Got çawa çê nabe filan gotî îcraat vê tişte bên wey. Gotî hema îcraat te ji Babekî û Şewketî wege bi min jî wege. Awa samet. Ev tişta gulê bîbî. Wextê ez çûm ez hatim mal rûniştim xwe ez gelek ji vanê ha aciz bîm. Wextê em çûyîne jik Mesûdî li wê rê da bêje me aîlê we wele we hingê biçîkê me emrê Xwedê kirî bîn ez hema zelam bîm kurkek me hebî vê li Elmanya nik mamê min bî. Biçikê me he domama min bî hema wextê dayika wî mir emê wî deheyî vebî bi dev xwe ve. Ez ji bi dinyayê vebîm. Bes birayê min û zavakê min û ew Doktor Mihemed Mecîd Îsa hebî evê qaymeqam berê Zaxo Evdilkerîm bi aile bîn. Ew bi aile bîn. Ca li wê rê da bêjin me me lijneka çêkire me lijneka çêkire eyn evê gel Mesûdî hatin wê derê li malê we hemiya digerihin heyvane erzaqê wan dibinê û herêkî nizam çend pare ji dinê. Me ji got eve gele baş e. Heta wextê em hateyn Birayê min evê pêşmege me nebirîbî gel xwe li wê derê bî. Got Xwedê behsê birayê me evê ku şehîd bîye behsê wî kirin. Gotî ailê te malê de hinde ar nebî, hinde nan nebî. Got ez ê çûme ning Mehmîd Haloyî li mekteb siyasî min dewa wekî heta nîv feydarî dabû. Nîv feyde. Ewan li wê rê wek got me. Me pirsiya kê çi tiştê wesa got baba çi tişt nehate sarf kirinê. Me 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 ev tişte jî dît. Hema vêca dilê me jê dilê min xwe cemidî. Hema min hêla. Min hêla, wextê min hêla birayê min wan jî hêla. Hema ew rûştin mal. Du sê ga kir, li gel wan kir, mamikê min û wan, du mamê min wan kirin, ew zavayê min man, ewan ewan jî xwe ji dev neqil kir, neman li wê. E, xwe neqil kirin Xalid Şilî wan a. Xalid Şilî pêşmerge bî, xwe neqil kirin wê. Ez hatim wan rûştim xwe hindî manim vegot were pêşmerge tî min got ez nakim. Ê ca ez nakim. Ê şixulê xwe kim. Eyalê xwe xudan kîn. Madem her wisa ne min eyalê em mihacîn bi dinyayê ve. Hende sala min bi dinyayê ve. Ew bî bigote leşkerî û ew hatin li me û Lîwa Xelîl û Mehmet Kanî Sadikî ew hingê ketî bî ew ji hatin dev me ve. Got em hez dikîn tu bê gel me. Min got bira kes bikim hema gel partiyê ki min jî nizanî. Berî hingê hinek bo min tat gotinê digot part ê ketî wel gel hikûmeta Iraqê û hosana û hosana. Paşî wextê min dît ez hatim nav da. Ez jî wek piçekê dima bûm çêbî min got hema ji kerê bûm dayê çim li gel. Wextê ez hatim menteqê Qasma Reşê û nav pêşmergeyê ketiyê de û hin mefrezan hatin xwarê min dît babo eva min kire hemî çeteyî bî min kir li gel vana. Ev ji nîka min zanî ez pêşmerge me. Xwedê ez mam li gel êdî min tenezil nekir. Ez bim cêgirê leşkerî leşkerî hingê ker bî ez bîm cêgirê wî. Em mayîn li gelêk ew bî heta serhildanê jik dest pê kir û Her bîdata serhildanê hêşta heyva êk bî, em pê hesandîn û em hatîn bo Qasma Reşê û em êdî nezivirîn menteqê heta em hatîn Zaxo. Naşîrwan dît. Ne Mam Celal me neyî, Mam Celal xaric bû. Bes Naşîrwanî nedwed me dikirin li Qasma Reşê. Em teqrîben evê Behdînî jî evê gihiştin êketiyê, hema teqrîben Naşîrwan pê mesûl bî. Ewî piştî notê sala notê noto êkê gelek nêrweyê ew gehiştin me. Nêrweyê hatin nav rîzê ketiyê. Gel Mehmîdî wan hatin. Ew Hesen Şehîd Hesen Selîm ew hatin. Şexsiyata Naşîrwanî bi rastî mirov neşê çuca behsê wî xerabî biket. Îsanekî şoreşgêr bî, îsanekî berketeş bî. Min dît em çûyîn bo Cihê nanxwarina me ya pêşmergeyî çêkirî bî, tex wek textika hebîn çîme bela çêkirî bî. Me em çûyîn me herêkê zadê xwe radikî, keçikê xwe me radikî, nanê xwe me radikî, ka çî zad çêkire da bo me kitê. Da bo me kitê ema în vêca befer bî, gelek befer stû bî, ema befrê hilgirî tiştê xwe hilgirî ser teqişka heger nebî ema çîn derê fir hebî me befer qutabî ema ema ser befrê xwî. Naşîrwan ji hat carekê zat wergirt. Zat wergirt cihê wî nebî. Hindî cemaetê pêşmerga hindî me gotê were vêrê vêre vêrê qebîl neke. Ço ço di wê sahê de ser kundika rîm ji xwe rê zat xwe. Min nevê wisa çavê xwe dît. Eh bo pêşmergeyî ecêb bî. Eve her kes ke dizanit Mam Celal der Şerq El Ewsat de siyasetmedarek bî, şoreşgêrek bî. Ez çi bêjim te Saddam Husênî bi xwe çi xewf ji vanê dî nedikirin evê dî dizanî evê dî tirê hîç wextekê jê netirsa. Bes Mam Celalî tirsa Mam Celal dewleteka Kurdî çêkir. Ev bo me lewma ew ew gotî her kesek em ê efî kîn bes Mam Celalî em efî nakîn. Çiko bes Mam Celalî ma hindî vanê em çi bî hindî Mela Mistefayî ew dî nekirî vanê ewil Mela Mistefa bi şoreşê re bibî. Bes çi ye ew jî ew wan nas dikit zanit ew van eşayîrî biye ne wek pêşmergê mesela Nîzam Mam Celal hat bîdatê wextê em bêjin mekteb siyasî min şeq biye jê hingê Ruhiyekî kurdîniyê, ruhiyekî şoreşgîriyê ya tenzîmê, miletek tenzîmê nebin nagihe ço hedefa. Vîrê de her kesek bila bizanin Mam Celal ne ez bêjim ne Elî Reşîd bêjit. Xelk hemî mesela Şerqelewsa hem Ereb, hem Kurd, hem Ewropa, hem hemî dinya nas dikê Mam Celal çî bî. Û ev ev ji Mam Celal zanitin. Yani xelkê zanitin Mam Celal rojaş Iraqê nexweş bî ket Iraq çi slobe vê gavê. Û Kurdistan jî çi slobe. Enfalê ez li menteqê bî seradana satî bî vêrê ev lihê. Em çûyîne gundkê nav Barzaniya bên zêtê. Em geştîn zêtê, em geştîn karokan êrwe ya ev leşkeriya ji wê ve tat. Leşkerî jî ve tam min got ê çi kê tu bo na zivirê ve dê çi nexweş e dewa dî wî digot ê çim ez ê zivirim ve. Hat menteqê ew bî wesa enfal çi bî ew çû Tirkî. Em jî gehiştîn zêtê em neşew navçî pêşa me girte bî. Ev Evdilwahid nêrwey bî ew hate kuştinê. Evdilwahidî ew wadî li gel Tirka girê da em 300 400 zelam li wê kom bîn. Hemî ehzaba bî. Em kom bîn û sîleh ve jî bîn em. Li gel Tirkî Tirk hat em em çûyîn gundekî li wê de bî berê ve zêtê digotê Rezan Rezan ya çi ye? Teyara hatin dadan wê helîkoptera û dadan wê derê heta. Em çûn me şîv li wî gundî xwar û eskerê Tirkî pêş me ket heta mînayî Geliyê Zêtê. Geliyê Zêtê pê ve em derbas bîn û şer li arê wan dila şer bî. Heta em hatî hudûdê Îranê û em hatîn malê. Wextê em hatîn malê wî ma wî maweyî teqrîben hema şeş heft heyva em derneketîn. Ew wî De partî ne yeketî menteqê de nema mefrezê me çend man li menteqa germiyan û wan a. Ew bî em hatîn em hatî Qasima Reşê mefreze dirist kirin ve. Min eve 88 tê dît. Û vîca piştî hingê ew bî bî no, sala notoyê notê notoyekê destpêkê enfal yanî serhildan çêbiye. Serhildanê jî Herfî Mamosta Nazim vê gavê li Tehran sefîrê me ye dibêjim. Mamosta Nazim mesulê me li bendê çar bî. Her dest destpêkê heyva êk hat dî me re ez li nexedemî kurekî eşqî jî heye îhtîmal tu nas kî menteqa we kirê wî eşqî. Wî wextê vê gavê ez dibêm li gel me nemaye. Ew jî bî li nexedê êkî nêweyî jî bî em çûyîn em çûyîn Rizayiyê. Mamosta Nazim hat wê derê û caba ferman hat wê derê û ev mala Mehmet Kanî Sarkî bî. Îctîmaek li me li wê derê kir, ê pkk jî li gel me pişikdar bî. Got em ê îşala serhildan dê bi çê bit, em ê çîn Iraqê de pêşmergê vehdîna xwe rêk û pêk bikin serê dehî heyva êk em ê hêneyîn we. Yanî me bo me bî xem seyda. Çavê çî zaxo filan. Ez hatim mal babê min gelek de sohbet min dikirin. Got niha Celalî û tu kî ve çûbîyê? Min got wela ez ê ez çûbîm Rizayê. Got çi çi he çi nînin? Min got wela ez dibêjim ez ê çim ez ê seyarê Ranya çim zaxo. Got wela babê min pişt sohbetçî bî got ev çendê li Helepçe we kuşte got hînê van bacêrî dî ji welî. Min got Xwedê pa em ez bijim em ê wekî. Ew bî em hatîn heyva êk em hatîn bo Qasmereşê û em kom bîn noto êkê. Hemî cemaetê me yê di Behdîna teqrîben em gelek jî bîn hingê. Paşê destpêkê me wextê em bo hatinê me herekeke gelek zivirîn em keme kemiyek mayîn. Hingê Hesen Selîm hatibî nav Dostekî ava çemcûhî wan a hatin wê ew mefrezeke partiyê kiyamet hatin. Wacibê me nehatibû em bên vêca ew bî serhildan çêbû em xwe re hatîn. Ew bî em hatîn em ketîn nan nexweşiya seyda befer bî em hatîn sonê digotê. Fewceke sonê bî vêca fewc berdaye bî befer ji wek vî xanî ket. Bîra min tê cemaetê hêroyê hatin mexreb bî ew hatin ha hêro bi xwe jî ber pêkê wê girê dawa bîn tifeka wê milî ve bî her esil pêşe bîn û pêşmerge bi dî ve bîn û ji me borîn em hêlayîn befir hinde ser serê wan bî. Hesen Selîm ew li vê menteqê bî di wacibî da bî li nav menteqa Dostikjêrî ya bî çemcuhî wan dira. Ya em hatîn serhildan em hatîn Em hatîn wextê me Qasmereşê de rê em hatîn Nokanê. Firavîn ji me li wê xwe befir gele bî yanî befir wesa bî edrê dewsî em tê re çûyî ser milê me ve tavît rê ve. Em hatîn Sonê. Sonê fewcek lê bî berê hikûmetê berdabî. Ew bî cemaetê Kusretî hatin ji me borîn û ê Ê hêroyê hatin hêroxanê ji me borîn û befrekî ecêb hat nêzîk mexrebe û em şapiliye bîn û gel em westa bîn û rêve û em jî çûyîn em neşehrezayî na kemê Behdîna em jî çûyîn wê wê few cihê fewcê de. Cihê fewcê de hinek kol liyê bîn em çûn kolka ve agir ne û filan ne û nan nan li gel me herî kir me nan nika li gel û wela me Ez çûm qulçekî li wî ve çûm berê xwe dê bermîlekê tê ve bermîlê gazê wek sopê wa çêkire boriyeke dayîna ser derê xiste. Cihê çar pênc sala ma wê heye rînê xwarê û ew jî ne nivin hema ji qûyîn ve rînê xwe dar hema tu xwe bikê tê de wegî bikê. Em çûyîn ew sindoqê topa hebînê val hebîn. Me gelek peyda kirin me înan me bi xwe agî kir ez û leşkerî û çend heval mayîn twêrê ve. Hevalê me evê dîtê deh bîstek çûn xulfek bî ya cewa min fewcî bî çî bî çûn bî xulfê ve çû tişt nebî agirî tê da bikin û dûkêl derbikevit. Ew dar hema tê ve sotin. Ya ew dar wek duhnî bî. Seharê em rabîn me ji nizanî heta spêdê. Spêdê em rabîn me got em ê jî herekê kîn. Me cûka em herekê bikîn bê bigehîn Ranya. Wala em ramîn tava sahiya wesa taveke tu neşê ber xwedê befrê hindî befrê jî spî ye. Em derketîn binê fewcem serê malî hîvî hevala hevala jî hatin got bira heval neşên bên. Xêr e çî çêbûye çî nebûye. Got 18 hevalê me yê kore bîne. 18 hevalê me ji be wî dîkêlî ew dîkêlî mal ve sote û dernekete çavê wan wek donî ye tê de wê werê hate. Em zivirîn ve dixtorek me zamedek li gel me bî wela hinek melhem û derman û şînqe deynanê. Em jî çûyîn me ez û leşkerîya û pêşê em çûyîn. Hinek hevalê me ji wê ji zivirîn wekî bawerî bi xwe nebîn. Zivirîn ve cek dî bo qas me reşîn. Bi çûn malê xwe. Em ji evê dî hatîn em hatîn cihê seyara giheştiyê. Wela em bo nîro giheştîn wê derê ew wî çend seyara bo me înan qilab e bîn em çûyîn tê de em daxilî bacêrê raniya bîn. Serhildanê. Wextê em daxilî bacêrê Ranya jî bîn, Ranya girtibî bes pa me dît bi rastî xelkê Ranya jin û zelam û kiç û hemiya cilkê kurdî xakê kurdî kî bî be xwe xedarê wan milî vebî, sîlehê wan milî vebî. Kî em çûyîn be derekê mizgefta me berê xwe dayê yanî terêlî hatibîna pastalyan xilas nedikin ê eskerî. Wisa rezîl bibîn. Em jî teqrîben du roja sê roja mayîn li wê derê. Ew bî Mesûd du sê car Naşêrwanî li Qasmereşê got çûn dî kak Mesûdî re kak Mesûd nehat. Heta dumayê me Naşêrwan li gel me nehat. Got heta Mesûd neyê te na. Ew bî çû gotê kak Mesûd were got heke tu bitirsi ji rê ez ê ji Pîranşer heta Serdeştê ez ê hemiyê kim pêşmeke heta Qasmereş. Hema were. Ew bî roja em sê roja di Raniya de bîn. Roja me zaniya da rêjnî kak Naşêrwan û kak Mesûd û hatin zaniya da. Em ber û Behdîna ve hatîn. Em hatîn em hatîn dola Balîstanê re rast çûyîn bo gelê Elî Begê em çûyîn Diyana. Pêşwazî hêj hikûmet li Hacî Umran û wan dera bî ha. Hikûmeta Hacî Umran li xwe teslîm dikir. Raniya xelkî pêşwaziyekî ecêb bû me ke em ew pêşmerge bîn ê em li pêşiya hemiyet hatîn. Qerar bî em û cemaetê partiyê li Herîrê ê ku du bibînî Mîlazim Elî yê wan a bî. Em li Herîrê ê ku du bibînîn û em bên bo Behdîna. Ew bî em çûyîn me me li wê firavîn xwe em hatîn bo Herîrê. Em şemayî li Herîrê hindî me xakê nehatin. Siharê zû em li avê derbas bîn û em hatîn Akê ya Akê jî em em daxil bîn wextê êvariya em negirte. Êvariya em negirte û baran jî bî. Li wê rê em gehişt li wê rê mamosta Nazim li gel me bî li wê rê da xîtabek da. Ewa diyek xwend. Ew wê şeva mayîn li wê rê siharê ber û şêxan em hatîn. Me nizanî Ferîdî ewa dî em hatîn me got em ê Ferîdî ên gomanê Ferîdiyê girte. Em çûn bo şêxan û gelê Qîkê û em hatîn siyara Tûka eva gelê Mizûriya û em hatîn bo siyara ewa dî çiye navê eva Zawîte. Em tu yê de daxilî Dihokê bîn. Hêjilnek ewadî şer bî. Rasta mal tayon de şer bî. Em çûyîn wê derê û şer betal bîye. Em zivirîn Dihokê ve mayî wê şevê mayîn li wê derê got xwedê şer li Ferîdê bî şer. Em çûyîn bo şerî. Em çûyîn şerî şev bî û şerê rastî şerê nav xelkê de jî ne pêşmerge bi xwe xwe bêje mesela vê çîvî şerê he dam necahetê bibîne an rebîe bit an filan bit heta tu elxamê rake an tu dê zanê da çawa çiye sehba xwe bibînê. Eve nebî wextê em çûyîn me nizanî me çawa şerê kîn tifekis pişt ve hatin me xelkê dî jî sedha hezar xelk xelkê ehlî li gel me bî. Wêrê miteesfane hevalekê me şehîd bî navê wî Salim bî. Tifek pêş ve ji vê ket. Ez heta vê gavê jî dibêjim tifeka dijminî vê neket, tifeka ehliya vê ket. Ew pêşmergeyekî nimûneyê yê ketî bî. Heriş bîdayatê were ew çend sal bîn, neh sal bîn eyalê xwe neytê eyalê wî ba Edrê bî. Got kak Elî heger em çûyîn wê derê ez ê beranekê kirim û em ê ji nîka heşk û dawatan bikîn. Pênc biçûk jî hebî. Ew bî biçkê xwe ji neytin. Yanî hindî ez tê çi ji bîram naçit. Min gelek rexne behs kirin û hendî hevalek hatibe di komîtê me, ez hem endam komîte me jî kir komîta Zaxo de û hem melbendî li gel ca çûme melbendî li gel melbendî em ê rûnişte xwe mesulê melbendî û heta bi ta vê gavê jî ku gelek endam melbend jî hatin ne du êlkerine me û min rexne li hemiya girtin jî gelek cara min digotê Seyda hege hîn hosa tên kombîna me dikin kombîna me nekin wextê em rexnê li we digirîn Reqnê me û pêşniyarê me bo me bizivirîn. Wextê we cewaba me neda êdî newin îctîmaê me nekin. Wek vê gavê te behs dikî, cinavê te behs dikitin, dibêjitin tu we çî reqne hene. Me reqne gelek hene. Rastî wek em pêşmergê dêrîn wê piştguh hatin avêtinê Seyda. Êkcar çi pîte taybet menteqa Silêmanî îhtîmal e hê ji me baştir bit. Bes ema em li wek Behdîna êkcar em ê pişve hatine yanî piş guhê xwe ve avêtin. Çimkî heta vê gavê meselen ez ê behsê ne ez wextê behs jî dikim ez ne bi xwe behs dikim. Heger min bo xwe behs kiriya bi Xwedê min çiya ez ewil qet'î Silêmaniyê wergirim. Bes ez bêjim ez bîme mesûlê pêşmergê dêrîn ez bo xwe wergirim her tiştekî ez bo xwe wergirim hevalên bimînit ez vî şûlî nakim. Min tumuek wesa dilê min dane bo her kesekî. Vêca Seyda li vêrê de me ev rexne hene hikûmeta vê gavê em dibêjin Seyda ez gelek ca acizî dibêjim şerm e em bêjin me hikûmeta heye. Rast e navî hikûmet e, perleman e, îdare filan e Seyda hikûmet ne hosan in. Eger hikûmet hosa bin kurê min û kurê pêşmergek dê dîrîn çiku em êketî ne dê li dahêra ên qeydkênê li Zaxo. Dê bin polîs, dê bin asayîş, dê bin filan. Seyda ev e me boka Qubadî jî vegêra min ev tişte hemî tenê ez dirûştim dev Qubadî ve ev e teswîmên li gel gete me bo gote hemî tişt min ê bo Qubadî tenê ji gotin. Me bo kak Bavêlî ji gotin, me bo kak Lahorî ji gotin, me bo kak Se'dî û Herêmî û hemî kes me yan kes li me nehêla me bo negote. Ev reqnê me hene pîte pêşmergeyî nake Seyda. Yanî pêşmerge pêwîst e vê gavê di vî zirûfî de taybet pêşmergê dêrîn ê hîç rojekê nehate dabirînê miaşê wî kesir kir. Di vî zirûfî de. Ev e Seyda ev e tu dinyayê çênebîye. Gelek memnûnî ji we û we zehmet dît û we gelek te'b dît heta ji vê germê hatin vêrê û wella timû'ê me û meselen hîç ewa dî me hîvîdanîn her wext hûn serketî bin ewel hîvîdanîn hûn jî wek ragihandin guhê we li pêşmergê dêrîn jî bitin. Çimkî nê ev pêşmergê dêrîn ew e ew ê zehiye da bo îro ke em bigehî vê hedefê. Bila em piçekî wan şehîdan jî şerm bikîn ew şehîdê xwe bo me kire qurbanî û em îro ke li ber sîbera wan û vî hukmî dikîn.